Ev sale 655,591 metrê ducarî yê hatine paqijkirin. Jimara zeviyê hatine paqijkirin û hatine radestkirin bo xwedana çar zevî bûn. Jimara şergeha ew ê hatine paqijkirin ew jî çar şergeh bûn sercem dibine heşt zeviyê mînrêj û şergeh. Jimara mînên dije kesiyê hatine ji nav birin 274 mîn bûn. Jimara mînên dije tanka çar mîn bûn û hatine ji nav birin sercem dibîte 278. Jimara parça teqemenî ew ê hatine komkirin û hatine ji nav birin layê tîmê îyodî ve 2495 parça teqemenî bûn. Sala borî da dirêjahiya salê pênc zevî hatine tomarkirin nî û ev e zeviyek mînrêj in. Jimara şergehên nî hatine tomarkirin heşt şergeh hatine tomarkirin. Taban li par da pênc rîdanê mîn û teqemeniya hatine rîdan hekû dibêjim dilgiranî ve kesekî giyanê xwe ji dest da û pênc kesê dijî birîndar bûn. Bes ev ev rîdanê hatine kirin bi xelkê sivîl ve hatine encamdan dilgiranî ve eger tîmê me elhamdulillah bi selamet bûn.